Li ser serê çiyayê tarî, li nav bayê ku stranên şîn dibêje, ez li gorê te rûniştim bavê min. Axîn germ e, wek ku hestê min hîn nû me. Tu ketî bin vê axê, lê ez çawa te bixînim ji dilê xwe bavê min. Tu çinarê mezin bûyî li ber malê, em hemû li bin siya te mezin bûn. Dema ku baran dihat tu çeper bûyî, dema ku roj pir germ dibû tu siyar bûyî ser milên me. Niha çinar ket, siya wî winda bû, mal bêdeng ma wek tembûra ku têlên wê qet bûn. Ez te gazî dikim bavê min, li nav şevên dirêj û bêstêrk, dengê min di çiyan de dişikîne, lê tu nayî bersivdan. Kî dê niha navê min bi dengê xwe yê germ bibêje? Kî dê li ber derî raweste dema ku ez dereng vegerim? Kî dê destê xwe li ser milê min bike û bêje ez li vir im kurê min? Bavê min, destê te wek ava welatê me bûn dirêj û dilovan. Bi wan destan tu jiyan ava kir, bi wan destan tu me xurt kir. Niha ew dest di nav axê de razan, lê xatirên wan hîn li ser milên min hene. Dema ku stêrk dişewitin, ez li wan dinêrim û digotim belkî yek ji wan tu yî, belkî tu ji min re dibêjî giranî nebe kurê min, rêya xwe bidomîne. Lê dilê min hîn şîn e bavê min, çelek di hundirê min de diherikî, avên wî şorin ji giriyan, her gav ku navê te tê gotin, ew çem zêdetir dibore. Tu çûyî, lê tu ne winda bûyî, tu di nav dengê min de yî. Dema ku ez rastî bêdadiyê rawestim, tu di nav çavên min de yî. Dema ku ez ji bo mal û welatê xwe xebitîm, bavê min, ez li gorê te soza xwe didim, ez ê navê te bi rûmeta bilind bikim, ez ê rastî û mêranî ji te fêr bûm hilgirim, heta roja tu ez jî bin vê axê bim. Heta wê rojê strana min ê her şev li ser gorê te were, wek bayekê şîn ku navê te dibêje, ku navê te naxemlîne. Ku navê te qet namîre. Li ser serê.